Hevrên hêja hûn dizanin ji sibeta 2016 ve hikûmeta Tirkiyeyê hemşe radigîne ku ew ê rê nede statuyeke Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bê avakirin ku Tirkiye wê herêmê bi Bakurê Sûriyê yan jî Başûrê sînorê Tirkiyê bi nav dike. Hinek çavdêrên siyasî û serbazî di nav de hinek Kurd jî dibêjin ku hikûmeta Tirkiyê li ser vê yekê kar dike ku Efrînê ji beşê din yê Rojavayê Kurdistanê qut bike. Ev jî bi vê meremê ku rêgiriyê li ber Rojavayê Kurdistanê bike ji bo ku negêje ser Deryaya Spî û statuyeke Kurdî encam nede. Sebaret bi vê çîroka Efrînê hevkarê min Xalid Cemîl Mihemed vîdeolek amade kiriye ez ê ji we re eşkere bikim. Niha Efrîn ku beşeke ji Rojavayê Kurdistanê dîqat bikin Efrîn ji aliyê Bakur û her wisa Rojava ve ji xwe hevsînorê Tirkiye. Her wisa li aliyê Rojhilat ve Ezaz û Cerablus hene ku Ezaz û Cerablus divê ev navçe hemû di destê opozisyona Sûriye wê opozisyona Sûriye ku Tirkiye alîkariya wê opozisyonê dike. Herwiha eva dikeve rojhilata Efrînê ku piştî Cerablusê Minbic û Kobanê hene, Minbic û Kobanê jî li dest hêzên Hesedê û herwisa YPG'ê de ne. Li aliyê başûr ve Efrînê em binêrin, li başûra rojhilata Efrînê Til Refet heye ku destê hêzên YPG'ê de ye. Li aliyê başûr de Heleb heye, Heleb jî ku li dest hêzên hikûmeta Sûriyê de ye. Herwiha li başûrê Helebê Idlib heye ku ewa ku Tirkiyê eva çend roja operasyona xwe ser vê deverê dest pê kiriye. Ev destê Cephet Nusre de ye. Niha Efrîn ya Tirkiye hedef digire ku Efrînê bike dorpêça xwe ji bo ku ew statuya ku Kurd dixwazin ku ji Til Ref'atê hetanî çiyayê Kirmênc vê derê bînin ku statuyekê bo Kurdan bikaribin çê bikin dixwaze evê vê rêgiriyê lê bike. Bes em bizanin ku ew korîdora ku bêjin Kurd dixwazin ku pêk bînin her wiha Tirkiye jî dixwaze rêgiriyê li wê korîdorê bike em wê jî bibînin. Niha me gotê yanî Efrîn ji xwe aliyê Bakur û Rojava ve ji aliyê hevsînorê Tirkiye li Ezazê de jî yanî aliyê Rojhilat ve ku bêjin Ezaz û Minbic hetanî Minbicê heye ewe jî ku di destê bibirin Ezaz û Cerablus ye destê hêzên opozisyona ser bi Tirkiye de ye ku aliyê Rojhilat ve jî li Ba Rojavayê Kurdistanê hatiye qutkirin. Kurd dixwestin ku ji vê derê ve korîdorekê ji aliyê Helebê ve çêbikin ku bikaribin Efrînê dîsa bi navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê ve girê bidin. Tirkiye niha dixwaze ji aliyê jêrê ve li Til Ref'etê ve bigire ku Til Ref'et niha destê YPG'ê de dixwaze ji vê derê ji başûrê Efrînê ve Hetanî bigihîje ev hemû navçeyên ku derdûyê Idlibê ne û destê Cebhet Nusre de ne, van derana bigire. Ji bo vê girtinê ji Til Ref'etê ve dest pê dike. Tê van li Etme û Daret Izê û herwisa Şêx Berakat dixwaze navendên serbazî vebike û Kelha Seman jî bixe bin kontrola xwe. Û her wisa bi ji wê êrişî ser Idlibê bike ku Idlib niha bi temamî li destê û bi gel navçeyên xwe destê Cebhet Nusre de ne. Tirkiye bi mihaneya şerê Cebhet Nusre dixwaze were ew korîdora ku Kurd dixwazin çêbikin û bigihêje ser çiyayê Kirmêc û ji wir ve bigihêje ser Derya Spî vê yekê qut bike. Û ev ku dirêjiya ku korîdora ku Tirkiye dixwaze çêbike jî 30 kîlometre bi qeder 30 kîlometre ye ku Tirkiye dixwaze vê bike. Eger Tirkiye ware yanî merema Tirkiye dorpêçkirina Efrînê bi giştî ye. Eger hat û Tirkiye di vê plana xwe de serket, bêguman wê demê Efrîn bi temamî dikeve dor bin dorpêçê û ji hemû aliyan ve ji Rojavayê Kurdistanê qut dike, dibe dikeve bin dorpêça Tirkiyê de. Lê armanca Tirkiyê ji dorpêçkirina Efrînê çi ye? Li gorî şirovekarên siyasî, serbazî û her wisa beşek ji Kurdan, Tirkiye dixwaze du armancên sereke yê Tirkiyê li dorpêçkirina Efrînê heye. Yekem, Efrînê ji beşê din yê Rojavayê Kurdistanê qut bike. Ji ber ku Kurdan Efrîn hûn zanin Rojavayê Kurdistanê hinekî parçebûyî ye. Efrîn cuda ji Kobanê û roj bêjin devera Cizîrê ye. Kurdan jî dixwazin ji Til Ref'etê ve korîdorekê vê milî ve çêbikin û bînin Rojavayê Kurdistanê ve girê bidin. Lê Tirkiye eger hat û ji vê yekê serket, ev korîdora ku Kurd dixwazin ji başûrê Efrînê li Til Ref'etê ve bînine heta nîçayê Kirmênc û vê derê de vê korîdorê vebikin, bi vê korîdorê statuyekê bo Kurdan çêbikin û her wisa Kurdan bigihîne ser deryayê ku dibe sînorekî azad bo statuyeke girîng. Tirkiye dixwaze vê yekê qut bike û eger Tirkiye bikaribe vê yekê bike wê demê ew statûya ku Kurd dixwazin çêbikin ku gorî nerîna wana armanca Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ev e. Wê demê ev korîdor jî ji dest diçe û her wiha Efrîn jî bi temamî dikeve bin dorpêça Tirkiyê. Me li nav vê de jî gotê ku beşek ji Kurdan jî dibêjin ku Tirkiye armancayê ji dorpêçkirina Efrîn û girtina wê statuyê li dijî Kurdan e. Her bo vê meremê Hevseroka HDP'ê Serpîl Kemalbay jî ragihand ku hikûmeta Tirkiyê di çarçoveya xeyala Osmaniyê de dixwaze axa welatekî din dagîr bike. Di civîna heftane ya fraksiyona Parlimana Tirkiyê de ya HDP'ê, Hevseroka HDP'ê Serpîl Kemalbay got ku hikûmeta AKP'ê ji şêwaz yan jî awayê bi hevrajiyana Bakurê Sûriyê dilgiran e. Ji ber vê jî dixwaze bi rêya şandina leşkeran vê ezmûnê ji nav bibe.